6 متران دەرباز کریە. ڕێیا مەزرایە مەشکانێک و هونەها لەسەر ئەکرانی دەبینن سەر بگوندێ حرمەیەک و 40 کیلومتران دووری ناوەندا گەوەرەیە ji ber berfa zêde û pûkê hatiye girtin. Ji bo vekirina rêya mezrayê tîmên rêveberiya taybet a bajar dest bi kar û xebatên xwe kirine ku zêdey 6 metrên berfa ser hevûdûketî bilind bûyî gel metirsiya şûtê ji kar û xebatên vekirina rêyan berdewam in. Berfeke zêde li navçeyê bariye bi taybetî jî li deverên bilind û çiyayî. Her wiha berfa zêde bandoreke nerînî li ser jiyana rojaneya xelkê çêkiriye. Weke hûn dibînin Trumpêl hem bi tirs ve derbas dibin ji ber ku aşot çênebe hem tîm jî bi baldarî wan rêyan paqij dikin. Bêyî ku nas bikin ka çawa û bi hestiyarî bi zanebûn gereke rê paqij bikin. Rêyên gunda ji xwe wexta girtî dimînin gelekî zehmetiyên mezin ji wan re çêdibin ji ber bi taybetî xwediyên pez û maliyatan nikaribin weke pêwîst yanî wana xwedî bikin.